Dema mirov bipirse, bibêje gelo çereza şîrîniya kîjan bajarê biteme. Hema bajarê Mêrdînê tê bîra mirov. Lewra Mêrdîn bi şîrîniya şekre bibêv li herêmê tê nasîn. Çêkirina wî gelek zehmet e, lê xwarina wî jî ew qasî hêsan û biteme. Hema mirov serê her kolanê de dikare dikaneke a çerazan bibîne. Li gel vê, li Mêrdînê hejmara îmalatxane û dikanên şîrîniyan jî gelekin. Li wan îmalatxaneyan de her roj bi teze, beyvek qelandî, nok û şekre bibêv tên çêkirin. Hosteyên şîrîniyan, taybetmendiya û çêkirina şîrîniya şekre bibêv wisa tînin ziman. Bîva em tavên mekînê diqelînin, heya baş biqel hendirê wê zer bibe û jê pê ve em şekrê wê dikelînin, şekir û av û ev rengê wê ji dara yani ji koka darê ye em wê ji wir tînin, em dihellînin û em bernav şekir didin. Ew ji heya bikele, bêyvê me jî biqelin, em ji wir bere qazanê didin. Te ew qazanê jî dizîvire, ji wir em şerbetê hêdî hêdî bere ser didin û vî hawî li Mêrdîn yek numara yani bêyvê Mêrdîn derece yekin. Li Mêrdînê bi taybet rengê şekre bibêv şîn e. Rengê xwe jî ji dara Lahorê digire. Ji bo bizikên nav devê jî baş e. Lê van salên dawiyê de rengên cûr bi cûr jî û reng bi reng jî tên çêkirin. Hostê dibêjin şekre bibêv tama xwe ji beyvê digire. Lewra beyvên ku tên bikar anîn jî ên derdorê bajarê Mêrdînê ne. Evana ji bîvê Kurdî, gerek bîvê Kurdî be, bîvê Amerîkî nabe. Tevê wê ji dora Mêrdînê tên. Yani ji derve nas tînin. Ne em ne derin alî Tirkî bajarê din, ne ji cikî êm Mêrdînê bixwe. Ku ne êm Mêrdînê bin vê temê nade. Tema wan gelek xweş e. Her sal bi hezaran geştyar serdana Mêrdînê dikin û ji van şêrîniyan dikirin. Heman demî de dikandar li ser siparîşan jî dişînin dervî Tirkiyê jî. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Mêrdîn.